Dayken heja, dayken dileş. Saziye sivil و میوانه هاتن امتواره خیراتن تخوازن باوی من لبسمله لگنده انباره دنوتو چارا ده لسر ارده خو پنبو آفددان ده آلیه دولت ده هاته بن چاف کرن لبر چاوه من برن گوتن آدرس کی هیه و نشانی me بدن و ام دیسا تبینن وری ج اورو حتانی ایرو مجه ت آگاهی کی نستان و کاونجی زانن درو بره دیسا دلمه ایشیا ایشکت دلمه ام بسالانه لوان قادا ام بانگاوازیا آشتیت کن ام دبیجن برا تکس ne kıştın bira xun ne rjandın u bira hastiji verin diyar kirin di serî de wan çil neyheb malbatê me re li ser malbatê şemiya ez dilxwazî dixwazim serê malbatê saxbe daxwaz ew e kî şîna dawiyê be û vê şînê bibe serê aşîtiyê îro weka hûn jî zanin pêvajûkî dest pê kiriye mixabil nêzî 2 sale pêvajû dest pê kiriye û hetanî îro ti agahî derheqê van însanê me û hindakirî de natiye danîn û nanê axaftin weka hûn jî zanin meriv behsa aşîtiyê bike pêşînê meriv behsa paşarojê dike dewlet lazim e di paşaroja xwe de hesap pirsandinekî bike ne sedu 15 hefteye em li van qadane em behsa hestiyê xwe dikin ev ya ji dewletê rekî tişkî şerme dayîk werin virê behsa hestiyê xwe bikin em behsa edaletê dikin em bangawaziyê li dewletê dikin li saziyê sivîl dikin em dibêjin aşîtî pêvajû di vê qada qoşiyolê de derbas dibe lazim e dewlet hesap pirsandinekî ji van zarokê me re bikin bira şîna herî dawî çadira herî dawî ya me be hesiyê me derxin ortê arşîva vekin van însanê me bê suç bê sebeb çima Kürt bûn çima ser navê xwe bûn ser zimanê xwe bûn ser çanda xwe bûn di aliyê sîstema dewletê de hatin hindakirin tişkî wisa anîn serê me kî hesiyê me jî şanî me nedan ev ya tişkî şer me şer îro em tenê virê behsa hesiya dikin ji bo wî dîsa bangawaziyê ez li komisyona ev ji bo aşîtiyê hatiye kirin elwan dikim ez dibêjim berê xwe bidin van dayîkan hesiyê sebiyê xwe dixwazin hesap pirsandin dixwazin gelo hûn wan hestiya wan sebiyê wan birine ve bir kurê hûn zanin ê di wê demê de berpirsiyar bû Mehmet Agar Tansu Çiller Meral Akşener tev îro hêjî li ser jiyana xwe ne îro hêjî saxin dewlet çima komisyon çima hesap pirsandin van însanan nake êdî bese serî de jî migo taziya çadira herî dawî biraya me be êdî bese em jî çadira xwe deynin em jî şîna xwe dawî bikin em jî rakin hesiyê sebiyê xwe em herin ser gora wan û evê zulm û zorbayiyê li me kir me bê bav bê serî bê mezin hîşt hesap pirsandin bira were kirin spas dikim. Spas. Hikaye êna hefteyê rayveberê ma Yahya Polat wanen. Bila wenda bên dîtin û sujdar bên darizandin. Çalakiya rûniştineya xizmê wenda bûyana hefteya 915 mirovê me hatiye wenda kirin Mehmet Salih Acar dîroka Bûyerê
20 tebaka sala 1994 ciye bu yere Ahmet Bismil Mehmet Selim Acar 31 sali li günde ambara Bismil'e cotkari dikir. Di 20 tebaka sala 1994 da ev okure kuye 13 sali li nav erda yani li nav zebiya bun. U dixebitin. Di vaktan Nîbro da hinek kesên ku çek di destê wan da ji otomobîleka Toros'a bê plaqe peya bûn û xwek polîsan da nasîn. Pêşî nasnameyê wan nêrtin. Mehmet Salih Acar bi zorê li Torosê siwar kirin û birin. Keça Mehmet Salih Acar û cîranê wan li ber çem cild şûştin. Bûn şehîdê bûyera Mehmet Salih Acarê bi dest, çap û devê girêdayî di hindirê otomobîlê da dîtin. Malbat pişt re agahdar bû ku ew erebe ketiye tabûra jandarmaya Bismilê. Ji bu ciyê Mehmet Selim Acar sedema birina wî hîn bibin, malbatê serî li hemû desthilatdariya leşkerî, edlî û îdarî da lê te encam bi dest nexistin. Malbatê li serdozgeriya Silîva doz vekir û fermandarê tabûra komandoya Bismilê İzzet Cural û karmendê jandarmayan Ahmet Babayê bi berpirsariya revandina Mehmet Salih Acar tawanbar kirin. Lê di 23 çeleya sala 1997 da Encumena İdariya Parazgehê bi hinceta ku delîl têr tinene biryar da ku ji darzandin nê kirin. Piştî ku di nav Pergalê de edalet nehat peyda kirin, malbatê doz bir dadgeha mafê miroba yani Ahîmê. Dewleta Türkiye li pêş Ahîmê qebûl kir ku di Bêkolînê de bi bandor û kêmasî hene û çareseriya dostane xwest. Lê malbatê çareseriya dostane qebûl nekir û daxwaza biryara dadgehê kir. Di 8 Nîsana sala 2004 da Ahîmê biryara xwe da ku di dosya Mehmet Selim Acar da mafê jiyanê hatiye binpêkirin û vêkolîneke têr û bi bandor nehatiye kirin. Dewleta Türkiye bi yek dengî hat cezakirin. Biryarên Ahîmê ji bo dewletan girêdayî ne. Li gorî wan biryaran dewlet mecbûr e ku rastiya madiya bûyerê derxe holê. Ciyê ku kesê wendabûyê lê bibîne. Tawanbara bîne pêş dadgehê o wan ceza bike. Piştî 32 salan dîsa em ji bûyî wendakirina Mehmet Salih Acar bang dikin li desthilatdara êdî ku vê dosyayê erka xwe cîbînin û bandorê xwe bînin cî. Mehmet Selim Acar û hemû kesên ku dibin çavan da hatine wendakirin û hemû qurbaniyên kuştiyên siyasiyên faîlê wan nayên zanîn em ji bîr nakin. Edaletê ji bo hemû wendayan dixwazin. Aniha jî em ê ji bo Mehmet Selim Acar û hemû wendayê xwe yek deqîqe çalakiya rûniştinê li dar xin kerem kin.